Temaşevanên hêja di dema lîstika Bursaspor û Amedsporê de li nava stadyumê pankarta otomobîla Torosa spî û wêneyên kujerê bi navê Yeşîl ji aliyê alîgirên wê taximê ve hatin bilindkirin. Wan wêneyan di nava raya giştî ya kurdî de gelekî deng vedan. Trawmayên salên notî careke din vejiyan. Wan salan bi hezaran kes ji aliyê kujerên weke Yeşîl ve bi wan torosên spî ji malên wan birin, ew li çol û gundewaran bi awayekî hovane kuştin, çal kirin û bikujên wan heta niha jî nehatine girtin û darizandin. Bi dirêjiya salan çend kes hatin revandin û kuştin, li gorî amarên Komeleya Mafê Mirovan 1964 kes in, lê li gorî amarên ne fermî 17,000 kes in. Ji sala 1989 heta 1991an 42 kes hatine revandin û hatine kuştin. Sala 1992yan 210 kes hatine revandin yan hatine kuştin yan jî heta niha ne diyar e ka çi hatiye serê wan. Sala 1993yan 510 kes ji malên wan, ji kargehên wan yan jî ji kolanan hatin revandin, li van torosên spî siwar kirin û birin. Hinek ji wan bi îşkencê kuştin, hinek jê heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Sala 1994an bi giştî 292 kes bi vî awahî ji aliyê kujerên weke Yeşîl ve û endamên din yên JÎTEMê ve hatine revandin, pişt re yan hatine kuştin yan jî heta roja îro nebedîne kes nizane çi hatiye serê wan. Sala 1995an 321 kes bi heman şêweyî hatine nebedîkirin wendane weke bûyerên kujer nediyar di dîrokê de tomar bûne malbatên wan heta roja îro li hêviya vegera wan in. Sala 1996an 78 kes ji malên wan, ji kargehên wan, ji kolanan hatin revandin, bi riya van torosên spî çûn birin, kes nizane bi ku de çûn, li ku derê hatine çalkirin û gelek ji wan ne diyar in, ne hestiyên wan diyar in, ne jî bi saxî vegeriyane. Sala 1997an temaşevanê nêja 109 kes bi giştî hatin revandin û wenda kirin. Malbatên wan heta niha jî her rojê şemiyê bi navê dayikên şemiyê rûdinin daxwaza vegera zarokên xwe dikin. Çi mirî çi jî zindî bin. Sala 1998an 192 kes hinek ji wan bav bûn, bira bûn, hinek ji wan nû zewicî bûn, hinek ji wan bi dergistî bûn, bi temamî hatin revandin û nebedîkirin heta roja îro çarenivîsa wan nediyar e. Sala 1999an jî 210 kes hatine revandin, hinek ji wan hatine kuştin bi îşkenceyên hovane, hinek ji wan jî heta roja îro çarenivîsa wan nediyar e. Musa Enter, Wedat Aydın, Savaş Buldan û gelekên weke wan di nava vê hejmarê de ne ku ji wê demê ve û heta niha li gorî Komeleya Mafê Mirovan 1964 kes in, lê li gorî ku amarên ne fermî dibêjin hetanî bi 17,000 kesan ji aliyê Yeşîl û JÎTEMê ve hatine revandin, hatine kuştin, hatine çalkirin yan jî nebedî bûne heta roja îro kes nizane çi hatiye serê wan.